Slav evar baş, hevanno hêvîdar hûntev başin şerekî mezin dest pê kirî kan binirin ber bi ku dirê vedçe. Hin derdor dibêjin ev şer wê bi qasî 4 rojan 5 rojan bidome hinek jî dibêjin wê qasî 10 rojan derdorek jî heye dibe heta ku rejîma îro ya li Îranê hil neweşe ev êriş ranawestin. Ka em binirin di dawiyê de çi dibe tabî tiştek ku me eleqedar dike çi para Kurdan dikeve gelo em wekî milletê Kurd Rojhilatê Kurdistanê dikarin bibin xwedî statû bawekî fermî were naskirin di qeda navnetîvî de ev ji bo me muhîm e. Hevano berê ku em dest bi şerê mijara şerê Îran, Amerîka, İsraîlê bikin li Kobanî pêşketinên baş hene, pozîtîf hene. Di nava bernamê de wê hevalekî me hevalê me Ehmed wê ji Kobanî tevlî bibe. Wê behsa bûyerên dawî bike. Em pê dihezin ku dorpêça li ser Kobanî hêdî hêdî sis dibe di çarçoveya peymanekî de. Di nava bernamê de wê telefona me hebe ji Kobanî. Rewş çi ye, millet tî ye, birçî ye, sar û serma hinekî kêm bû lê dîsa jî pergalekî ku bikaribe însanan wisa razî bike yan jî aramî pêk bîne vêgavê hê rûne niştiye. Bawerî bi çeteyên Şamê nayê. Ji xwe em zanin Kobanî dibin kontrola çeteyên dewleta Tirkiyeyê de ye. Hikmê Şamê pir zêde li ser Kobanî tune ji ber ku girêdayê Helebê ye. Heleb jî di kontrola Tirkiyeyê de ye. Hem hûn bibêjin rêveberiya Şamê Colanê hemî hinek wisa mehkûmê dewleta Tirkiyeyê ne. Yani ev rastiyekî ye. Dewleta Tirkiyeyê tiştek ku ji wan re dibêje ew mecbûrin pêk bînin. Hele ew Şehbanî, ew serçete Şehbanî bi temamî mirovê dewleta Tirkiyeyê ye. Li wê derê xwendiye, li wê derê mezin biye hê jî wisa ye. Em hema bi mesela Kobanî ji bîr nekin nava bernamê de ez ê behs bikim. Mesele ew e niha rêzdar siyasetmedarê me Mehmûd Alinak li Qersê di greva birçîbûnê de ye ji bo Kobanî ji bo ku dorpêç rabe. Em jî hêvî dikin ku dorpêç rabe Kobanî bigêje aramiyê qeh nebe xetekî vebe navbera Kobanî Qamişloyê de Mehmûd Alinak jî di vê rojiyê de dawî li greva xwe bîne. Nexweşê jî ji aliyê tenduristî ve di rojên pêşme de ew bibe mîvanê min. Ez îro jî pêre axivîm, do jî axivîm. Tekîliya min heye, me xwest bibe mîvan lê ji ber ku qedexeyekî li ser YouTube'a min hebû ji ber vê daxuyaniya îmraliyê. Daxuyaniya îmraliyê bû sebeb ku YouTube'a min were qedexekirin min fehm nekir. Yani ya ji ber navê Öcalan e yan jî min gotinekî bikaraniye dibêje te teşvîqa şîddetê kiriye. Min jî fehm nekir. Lê we rabû aniha zindî bû were me. Weşana zindî li min qedexe kiribû lê rabû. Niha baş e. Meriv gotinên siyasî ku qedexe ne li gorî YouTubeê dîmenên qedexe meriv bikarînê baş e. Ceza dibirin. Hevalên me ê li Bakurê Kurdistanê Tirkiye dikarin li me temaşe bikin aniha gelo. Eger hûn navê bajarê xwe bişînin kêfxweş dibin bû em bizanibin ka kî li ku derê me temaşe dike qet nebe Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê bizanibin ku qedexe çênebiye li wê derê. Ne qedexe tune ye bawer dikim. Temaşevanê me herî zêde li Stenbolê hene, Amedê, Enqereyê gelek deveran. Rojava ecayîb hêjmara temaşevanê min zêde bûne. Mala we ava gelek spas dikim. Kazakistan jî. Temam e wey Amedê, Wanê, İstanbul hevalê min ji min re dinivîsînin xuya ye ku weşana me ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hê hatiye qedexekirin. Bawer dikim ji Kurdiyê me fehm nakin. Baş e. Qet dest nedinê. Ji wan re nebêjin ha. Ji wan re nebêjin, ji dewleta Tirkiyê re nebêjin kanalekî YouTubeê heye wisa weşanê dike ji dewleta Tirkiyê re nebêjin bila me qedexe nekin. Hevan em kêfxweşin temam şer e em li dijî şerin rast e lê qedera milletê me Rojhilatê Kurdistanê divê biguhere. Mecbûr divê biguhere. Em divê azad bin. Azerî hene, Faris hene, milletên yani rejîma ku were ser hukm divê ji me re baş be. Eger rejîmekî weke ya Sûriyê yani Esad çû ev Colanî hat firqiya wan tune ye. Em naxwazin li Îranê jî rewş bi vî şîklê be. Aniha rejîmekî heye rezalet hilweşe em naxwazin şûnewî de kesên weke wan werin. Kesên wisa xwedî îdeolojiyek dijwar û teng û
Aha. Şkerse Mehmet Bingöl jimlemet temaşetke. Ya rast. Slav jahmi gundiye mine kersera. Ez kerseme Varto Muş Bakure Kurdistan'e gundiye mil temaşetkin süper. Jwara Slav me beriye kersi kiriyet xwazim werim. Hela va pêvajoyanekî pêşkeve rêya me vebe ya wextê dibêm rêya me vebe Rusya Krasnodar rêya me vebe tamam. Hevalê me Ehmed ji Kobanî amade ye em ê bigirin weşanê berî ku em dest bi meselê nevê bikin mesela İranê min çi digot pêvajoya aştî hinekî pêşkeve eger ev tiştî ku em li ser YouTube'ê dibêjin ji çarçoveya suç derkeve yani nebe suç ji xwe şîdet ji me naye ne çi ye tiştek ku em dibêjin eger bikeve şîdetê dewlet bixwaze zirar bide me mecbur ev naçim yani piştî vê emrê naxwazim bikeve hepsê derdekî min e bikeve hepsa tirka qetûne ye Faîka Zak dibêje bu çend car divîsin divê agahî nagirim ez nivîsê te dibînim silav û rez ji te re mala te ava her hebî we hemiyan dibînim her kesî dibînim hemî nivîsî vedixwîne hûn însanên hêjan e we piştgirî da pêşxistina kanalekî bi vî şeklî hûn hêjan e kanal ne a min e a we ye we îspat kir ku mirov bi kurdî jî dikare YouTube çê bike we îspat kir ku ne hewceyê mirov ji bo bikaribe nûçe pêşkêş bike ji bo bikaribe ilîm pêşkêşî milletê xwe bike îcab nake mirov bi tirkî erebî çê bike bi kurdî jî mirov pir bi hêsanî dikare zanyarî ilîm nûçe agahî bi kurdî bigîne milletê xwe edebiyat wêje her tişt ev ji ber vê yekê kanala we îspat kir ku mirov dikare ji ber ku hevalê min ê tirkî çê dikin dibêjin ya kurdî nayê temaşe kirin ji bo wî em mecbûrin tirkî çê bikin hemî derew derket vegerin ser xeta rast xeta netewî kurdiya herî xweş Kazakistan ji wara jî silav rêz hevalê min ê Kobanî amade ye ez hema telefon dikimê lê divê em bizanibin ku İsraîlê êrişê xwe da dest pê kirin Amerîkayê jî lê ya balkêş ew e hevalna em ne li bendê bûn İranê bersivekî wisa tund daye êrişê hemî cîranên xwe kir ku bûne baregeh ji Amerîkayê re heqeten bersivekî pir tund daye çima nizanim çawa çêbû xuyaya xwe amade kiriye Tamam. Ji ber ku înternet şebeke pir ne baş e li Kobanî lê wextê ku amade bûbe ew ê telefon bike şebeke wextê kişandibe ew ê telefon bike we goterê Tamam her tişt tamam Hevalno em dest pê dikin bi nûçiya di derbarê şer de İsraîl çi dibêje Artêşa İsraîlê ragihand ku wan bi beşdariya nêzîkî 200 balafirên şer weke mezintirîn êriş di dîroka hêza xwe ya hewayî de pêkaniye Zêdetirî 500 baregehên askerî û sîstemên parastina hewayî yên di hundirê Îranê de ji xwe re kirine hedef kirine armanc. Encamên pir giran hene lêbelê Îran jî rehet nesekirî. Tehranê di berteka li hember êrişa Amerîka û İsraîlê ya li Îranê de bi mûşek bi dronan êrişê çendîn deverên li İsraîl û welatên herêmê kir, Îranê ragihand ku êrişên wê bidomin. Silav, dem baş. Anha dengê te baş e, anha li gorî ku me bîstiye li ser rêya M4 li başûrê Kobanî gelo dorpêç hinekî sis bîye rewşa millet em ji te godar bikin paşê ez ê behsa şerê İsraîl Amerîkayê ê Îranê bikim keremkê heval Ehmed lê godar dikim rewşa li cem we çi ye Em baş Sıradayız. Seraserê hema Kobanê ekonomiyekî bêjin. Rastî jî dem dirêja wisan bêjin bajarê Kobanê û herêma wê bi dorpêçeke pir giran de. Li nav heta em dikarin bêjin rêkirtinên herî dayên malbera rêveberiya Xweser û hikûmeta Demtiya Şamê de hinekî rewşa û em bêjin rehettir bûye
جلو را به طیبت دوان داویش هم بیجن کفتین دنابرا هم دو آریان دا چی بون طیبت مشاوه بجار کوبانی تا شیخ هرم بیجن نقطه این هفبش حاکمانی نقطه این هفبش دی به طیبت امتکاران لی اکی لکاری هنده آسایش جهان و آلیان و به طیبت باش کوبانی و دارات باجای کوبانی جی تا بری چند روزان جی افیه که نکت بواره جی کنی دو سه روزه و مرانه که بیجن ایدی اف قیدال بیجن آورد و آلیان حاطی چیکن چند نقطه مثلا آلی چلبی هیا و آلی باشور کوبانی و نقطه هبش ندان و هزین آسایش و درباره نقطه بونه لی پیمان امرم صادقات و تمامی کتیواره جیدی کرنه جبر کوهین حتی نهاجی ام بیجن چطوری بسر دولت ترکیه همسات و حمزات وانه لستخط انفور خطا دولی جیره بیجن خکوم بیجن جالی حالا تاتی مصدر باجر ورد قرابزخ و بشتغل جو دربار خط شبیه و در دربار یعنی صابه و خط برداری حتی درباری تختر و حتی کده خط بچه که خطی هم کارم بیشن دستی چند سر که شامله بچه که کارم بیشن بسر دولت ترکیه چه بسر دولت ترکیه همزاد بیشن برای شهر کهتر که حاطی کردن دوامدار ری خسر و امکان شده دستی و شاکار خون مصادین ری امفور بیتا کنترل و به اوله بعد جلوی اکم کنه دیگه ناده هر داخل کردن دور پیچه که گران لسر بازار کوبانی بر با باشی بگو افکوج بری دبستان با حد من بکرن چه حیفه که دنگ خشنه یا آگاهین گرینگن انتقارم بیجن تشانی اکی وصا مزن هبو نظام دنگی متینایی دنگی تتی لی وسا جانا تی برین tam مرو فهمناک اجی پر برکتم حیف بوی زانی تو دیسا جی باخفه امی هول بدم فهم بکم تبه هوالا نها دنگ تینا وصا باشه جبوی وی اکیش امتکارم بیشن براستیش اف کجبری بر بازار کوبانی وچ بوی ری لبر گلک شرط مرجن زحمت ین زبستان جوار وکر ملت کوبانی پریشان بو ام بیشن گلک مربطان اف کجبر دنوا ام بیشن مان خود حواندن خودی کرن حتی روز همه ای روزی جبون وی اکی گلی کوبانی برخدان خود به اصراره حتی داوی جوی کلا که شروان خراب هستن جبو که کان به برخوادانه و تاجیدار بیکن همه سرکفته جبوی به اکی گرودای حریم کوبانه کارم به اکی بیشتن در کوپر سینو هم کارم به اکی جبو برسل بدن روشا اوی چوایه یا آلیکاریه لوی داره خوارن درمان ملت نه چوایی داره خد که بله براستی راست دروژن دستی که ده اوسا پیوستی مثلا کارم بجی درمان ترکیه بونه لیپش مثلا میشن هم آرکاری جبا کردستانی هم جی باشور کردستانی و ای باسورا کرد داری درمان و داری گلک پیوستی اندنی جیانی ده آرکاری گهشت بازار کوبانی درمان نخوشخانه اندهات موجی کرن و لسر گرهات براف کرن لی آلیه وی دن ای آرکاری مروبی امتکارم بیشن وسا کن ادار سا گلی حرمی بعد بازار کنه که آرکاری که تمام بیشن وسا های حاطه بنا کرن افی ما دیده و دپویان دا حاطنه دفو کرن ایدی دروژن پیش دا آرکاری گرواره براف کرن و باش ده براستی جنگل حریم محتاج به یکیه ایدی اول سر شوازه برافتون اوی دمینه گلوی چه سازمانی جره را دانیم و سر چه اساسی اف آرکاری سر گره حریم وره برافتونه هوالی احمد
ew tu dibêjî vê kişiyane çetên girêdayî dewleta Tirkiye dibin ê Şamê dibin êdî me eleqedar nake vê kişiyane şûna wan asayiş hatiye ev asayiş ya rêveberiya Xweser e ya Rojava ye ya Şamê ye ya tevlê hevin çawa ye kî bi rêva dibe kî kontrola ew dike yani kontrola Kobanî di destê kîjan hêzan de ye ya ajaliyê asayişê be نه وک باجار کوبانه بن کنترل رهبری خاصر ده و خودان هیزه که آسایشه آسایش کام قالوی دکین ایرو سر ریان و ورم جیکرن و هفبش ده و هر دو آلیان بند کارو میشن هم جالی هنبر یا خاصر هم جالی حکمت دو آشانه ده دراوش هایده که ام بریان هاجی داخت بیاکرن پیمانه کاتی این زکرن دو نبر دو آلیان ده یه ساده ست اف یک وصا خاطر بجیکرن نه هاتیه بجیکرن روش وصا وگریه tam usta استثبانه گریه اما کمیته شد جدا جدا تخارن روش حریم وصا آلو امجی وصا رحتیه که بیکن جیده آلوزیه هایی رزگار کنه اجبه وی که دروش هایی بیجن ساده ساد خف پیمان کتی واری جیب جیکرن نوصایه Tamam. Xwazî dengê te nehata birîn, xwazî înterneta te baş biya û zelal deng bihata meşxwara bi qasî nîv saet şîrovê bikira rewşa Îranê, rewşa hêzên me ê bi Rojhilatê Kurdistanê hevalê me pir merex dikin. Mala te ava heqeten dengê te pir nayê fehmkirin ji ber kalîtiya înternetê gelek spas dikim herêdî. باشه مرسا چی سپاس دیکن ببرینن تدی تراش حریمی تدی تراش باجار کومانی اینترنت باشه هیدا پر بزگری کن دوران Tamam. پرنک پرنسا رجاری وشانی زندگی بده دم باش Mala te ava gelek spas dikim. Heval no rewşa ve ezanim di nava pirsê we de ya herî zêde balê dikişîna rewşa hêzên me ê Rojhilatê Kurdistanê ye ez ji hema bînim bîra we li wê derê hêzên me bûne yek 5 partî qet nebe niha yekin bi hevra biryarê digirin bi hevra hereket dikin sibê du sibe meseleyên siyasî de jî ew ê bi hevra êdî biryar bigirin federasyon dibe çi dibe bila bibe kîjan statû dibe ew ê bi hevra biryarê bidin mühîm e hem ji bo parastina milletê me lê qasî ku ez pê hesiyan îro ew jî ketine nava hereketê lê hereketa wan piranî tevgera ku nav dane ya eskerî piranî ji bo parastina milletê ana yani hê tam êrişî rejimê nekirine em nizanin Amerîka İsraîl sibê du sibe vekişin em û Îran dibîne rûbirû dibe me rû hinekî tedbîr bigire di derbarê Kobanî de bêjim Mahmûd Alinak eger dawî li greva xwe bîne baş dibe ji ber ku dorpêç we rabiye yani êdî mala wî ava gelek spasdar in minnetdar in em ji bo rêzdar Mahmûd Alinak em kudrê mabûn hevalno aha Netanyahu dibêje me mala Xamaneyî wêran kir dibe ku miribe ev nûçiya dawî ye an haketiye ajansan ez hema wê meselê ji were bixwînim Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu îdia kir ku gelek nîşane hene ku rêberê oliyê Îranê miribe hatibe kuştin di êrişan de hinek kesayetiyên din ên girîng ê rêveberiyê jî hatine kuştin Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu di derbarê êrişê li ser Îranê de daxuyaniyekî da tiştek balkêş got me mala Xamaneyî wêran kir dibe ku hatibe kuştin gelek nîşan hene ku ew êdî tune ye Netanyahu diyar kir ku ev operasyon heta ku lüzum bike heta ku pêwîst bibe wê bidome sebir lazim e şer wê aştiya rastîn bîne li aliyê din İsraîlê îdia kir ku Alî Xamaneyî miriye lê Îranê heta niha ev îdia red kiriye dibe tiştekî wisa tune ye Wezîrê Karê Derveyê Îranê Ebbas Erakçî ragihand ku di êrişan de hinek fermandarê wan hatine kuştin medyaya Îranê bû ku zavayê wî mirin dibê medyaya Îranê ragihand ku di êrişê li İsraîlê de bû ku zavayê Xamaneyî mirine heta niha rayedarên fermî daxuyaniyekî berfireh li ser vê mijarê nedane hevan no em hema werin ser mijara ew ê êrişan me gotibû İsraîl dibêje di dîroka me de me êrişa herî mezin pêkaniye li hember welatekî ew jî ya îro ye xuya ye ku ew êrişa ku beriya çend mehan pêk hat me hezîranên de bû bawer dikim ve ya ji wî mezintir e êrişa 12 rojî
ev şerê îro em di nav de ne mezintirîn êrişa di dîroka İsraîlê de ye. Niha Tehran rehet nesekinî. Tehranê li hember êrişa Amerîka û İsraîlê bi mûşek û dronan êrişê çend deverên cuda kir. Êrişê İsraîlê kir. Welatên herêmê ew ê êrişê xwe bidomîne. İran wisa dibêje. Kêmtirê 3 saetan piştî destpêkirina êrişa İsraîl û Amerîkayê bersiva mûşekî ya Îranê dest pê kir. Li ser Başûrê Kurdistanê jî heye. Ez ê werim ser meselê. İranê li İsraîlê, Erebistana Suedî, Qatar, İmarat, Bahreyn, Kuveyt, Herêma Kurdistanê pir dever bombê kirin. İranê navê operasyona Soza Rast 4 li operasyona xwe ya bersivdayîna êrişa Amerîka İsraîlê kiriye. Ev nav nîşan dide ku ev bersiv berdewamiya wan êrişan e ku İranê berê biribûn ser baregehên Amerîka û İsraîlê. Supayê pastaran artêşa İranê di daxuyaniyekê de ragihand ku wan bi mûşek û bi dronan baregeha sereke ya hêza pêncemîn ya deryayî ya artêşa Amerîkayê ya li Behreyê her wiha baregehên din yên Amerîkayê yên li Qeter û İmaratê ji xwe re kirine hedef. Artêşa İranê diyar kir ku wan navendên eskerî û ewlehiyê yên li İsraîlê jî ji xwe re kirine armanc. Ajansa Fermî daxuyaniyekê de ye ya Behreyê çi dibêje navenda fermandariyê ya hêza deryayê ya Amerîkayê li welatê wî bi mûşekan hatiye bombekirin. Fermandariya hêza pêncemîn ya deryayê ya Amerîkayê berpirsê parastina berjewendiyên Amerîkayê yên li Kendavê ye. Ne tenê li Kendavê? Deryaya Omanê, Kendava Edenê, beşekî jî Okyanusa Hindî ye. Yani ev fermandariya hêza pêncemîn ya deryayî ya artêşa Amerîkayê deverekî pir giring e. Yani çawa ku hûn dibînin berjewendiyên Amerîkayê yên li Rojhata Navîn hemiyan kontrol dike. İranê ew derşxware kiriye hedef. Wezareta Parastinê ya İmaratê di daxuyaniyekê de diyar kir ku di êrişên İranê yên li Ebu Dabiyê de sivîlekî miriye ew jî welatî Asyayê ye. Feqîr û hatiye wê derê ji xwe bixebite hatiye kuştin. Artêşa Kuveytê jî ragihand baregeha hêza esmanî ya Elî Selîm bîye armanca mûşekên balîstîk yên İranê. Medyaya İranê jî belav kir ku yek ji mûşekên wî welatî rastê rast li baregehekê hêzên Hevpeymaniya NATOyê ketiye. Li Kuveytê. Yani li Kuveytê NATO bûye hedef zirareke zêde gihandiye baregehê. Di vê naberê de hin daxuyanî hene kîjan welatan çi gotiye binêrin. Wezareta Karê Derve ya Qeterê di daxuyaniyekê de êrişa İranê şermezar kir got Qeter wekî mafê xwe dibîne ku bersiva vê êrişê bide. Berpirsekî Ürdünê jî ragihand ku hêzê wan du mûşekên balîstîk yên İranê xistine xwarê ku ber bî vî welatî ve diçûn. Medyaya İranê belav kir ku baregeha leşkerî ya Melik Fahd ya li Erebistana Suedî jî alî İranê ve hedef hatiye girtin. İranê di berteka li hember van êrişan de dron bikaranîn li hember Başûrê Kurdistanê. Lê çi bû? Ev dron hatin xistin ji alî Amerîkayê ve. Yani ji alî pergala parastina Amerîkayê li Hewlêrê. Dron zarar nedaye. Zarar nedaye tu deverek. Ez wisa dibêjim, ez ji Avrupayê dibêjim. Li hevalê me Başûrê Kurdistanê belkî bêjin mamoste tu nel vê derî. Çawa zanî kesî zarar nedîtiye. Rast e. Rast e. Zirarên maddî pir çêbûne ê canî jî em nizanin. Lê li gorî ajansan dibêjin kesek nemiriye. Niha pêwendiyên giştî yê artêşa İranê ragihand ku di encama êrişê wan yên li ser baregehên Amerîkayê de heta niha herî kêm 200 askerên Amerîkî hatine kuştin. Ev jî çiqal rast e em nizanin. Niha ev encamên şerê îro ne. Sibê jî wê bidome, du sibê jî bidome. İranê ragihand ku wan bi çend mûşekên balîstîk dezgehên ewlehî, leşkerî yên li İsraîlê jî ji xwe re kirine armanc. İsraîlê ev yek piştrast kiriye lê zirarên êrişê nehatine eşkere kirin. Medyaya İranê ji zarê berpirsên artêşa xwe belav kir. Êrişên İranê yên li İsraîl û baregehên Amerîkayê yên li welatên herêmê ew ê bidomin. Yani êrişên İranê ên li ser van hereman ew ê ranewestin. Ew ê wan ciyên ku wekî baregehên leşkerî yên Amerîkayê li herêmê didin nasîn bikin armanc. Niha
binêrin. Hin welat hene dixwazin şer raweste. Tayyip Erdoğan jî daxuyaniyekê daye. Dibêje bila şer bisekine. Em ê bikevin dewrê. Lê hin dewlet jî hene piştgiriyê didin êrişa. Mînak. Wezareta Karê Derve ya Rûsya bang li Amerîka İsraîlê kir ku bi lez êrişên xwe li ser Îranê rawestîne. Serokkomarê Fransayê daxwaza civînekê bi lez ya Konseyê Ewlehiyê ya Netewek wî kir. Bang li Tehranê kir ku şert û mercên Washingtonê qebûl bike. Ya Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê di daxuyaniyekê hevpar de bang li hemû aliyan kir ku aramiyê biparêzin. Wan her wiha daxwaz kir ku canê sivîlan were parastin û girêdayê yasayê navdewletî bin. Hin nûçeyên deqeyên dawî hene hatine telefona min ez hema li wan binêrim hevanno. Temam. Yani dibêjin Xameneî hatiye kuştin. Lê çiqas rast tê nizanim. Çiqa anha di Netanyahu jî gotibû Xameneî divê me mala wî xirab kir, anha hatiye kuştin. Ana nûçeyekî din jî ji ku derê hatiye? Dibêje konfîrmê. Ama kî konfîrmê kiriye? Yani kî piştrast kiriye ku Xameneî hatiye kuştin? İsrail, medya İsrailê dibêje medya İsrailê dibêje temam Netanyahu jî dibêje. Belkî jî mêrika nazanin. Axios dibê cenazeyê Xameneî hatiye dîtin. Fotoğraf hene tunene na fotoğraf tuneye lê dibê cenazeyê wî hatiye dîtin. Niha eger hevanna Xameneî hatibe kuştin wê çawa be? Niha vaya serokê olî yê Îranê ye. Maneviyeta wî heye. Maneviyeta wî heye. Di şeran de mirov li gorî usulê tevgere mirov çiqas serokan dikuje ez wî nizanim. Çiqas rast e jî. Dedît şer e lê etîka şer jî heye. Normal çawa tedbîra xwe negirtiye nizanim. Lê hevanno rêveberên dewleta Îranê ji 18 salî heta 90 salî ev Xameneî jî hemî qatilin, mêrkujin, zirar dane milletê Kurd, zirar dane hebûna milletê Kurd. Mesela Ahmedî Necat jî, Mahmud Ahmedî Necat niha ew jî nûçeyekê heye dibê ew jî hatiye kuştin. Çiqa rast tê nizanim. Lê ew qatilê serokê Kurdan Qasîmlo ye. Ew îşkencekar e. Dibêjin bi xwe ketiye îşkencexaneyan, îşkence li mîlîtanên Kurdan kiriye. Ahmedî Necat bi xwe. Ji ber vê yekê ez ber vana nakevim. Tên kuştin bila werin kuştin. Gavadin behsa usûla şer kir, etîka şer dibêjim. Yani ji wextê ku şer bi rêva diçe, merov heta ku derê çawa dikare tev bigere. Em Kurdin, em behsa etîk dikin. Li cem xelkê etîk exlaq tune ye hevalna. Em min em wisa difikire. Ji xwe belkî sebebê wandakirina me jî ew e. Em xwedî sozê xwe derdikevin. Em girêdayî peymanan e. Em Kurdin. Ji ber vê yekî wisa ye. Ji ber vê yekî ev hatiye serê me. Binêrin xelk çawa ye. Xelk lê dixe serokê hevûdû dikuje, davêje û zarokan dikujin ji hevûdû. Jinan qetil dikin. İnsana serê hevûdû şer jê dikin ya. Em ne wisa ne ya. Em milletekî pir cuda ne. Baş e ku em wisa ne. Ama dewleta me jî heviya xweş dibû ya. Az em me xwe bi xwe bi rêve bibira baş dibû. Ez ji ber re bêjim însanê herî exmeq ê Kurd baştir e Kurdistanê bi rêve bibe ji rêvebirina Tirkiyekî ku ji Anadoliyê tê Kurdan bi rêve dibe. Naxwazim. Bila Kurdekî exmeq Kurdistanê bi rêve bibe çêtir e ji rêvebirina Tirkiyekî baqil. Naxwazim. Yani ez wextê dibêjim Tirkiyekî ez behsa nijada wî nakim. Behsa nasnameya wî etnîkî nakim. Ez li ser navê dewleta Tirkiye rêvebirina Kurdan dikim. We goterî tevam. Çünkü Tirkiyekî jî pir rehet dikare li Kurdistanê bibe serokwezîr, bibe serokkomar ne mesele ye. Ême hemwalatîbûna Kurdistanê ne girêdayî Kurdbûnê ye. Kî li Kurdistanê bijî Ermenî dibe, Asûrî dibe, Tirk dibe, Ereb dibe dikare di rêveberiyê de heta ji wir cih bigire.
Ez bahsa aidiyeta nasnamê nakim. Tirkbûn jî bi qasî Kurdbûnê normal e. Li ser navê dewleta Tirkî ez naxwazim însan werin Kurdistanê birêve bibin. Kurdekî jî li ser navê dewleta Tirkî were Kurdistanê birêve bibe, em red bikin hevan. Kurdekî jî li ser navê dewleta Tirkî were ce. Mesela min ew e. Niha em bidomînin nûçeyên deqeyê dawî hene mala we ava bişînin, tamam rast e, bişînin, ez weşana zindî te me nikarim bişopînim. Li dîsa jî çavê min li ser ajansa ye, êdî hêdî ez hewl didim hem ajansa bişopînim, hem mesajê we û hem jî konsantrasyona xwe ya pêşkêşkirina nûçeyan wenda nekim. Vaya mühim e. Marîfet dixwaze, ez behsa marîfetê xwe dikim, kêfa min cî ye. Rejîma li Îranê bila hilweşe hevan me. Em kêfxweş bin. Bawerî bi hêza xwe bînin, em li piştî hilweşîna vê rejîmê, kî rejîmê hilweşîne bila hilweşîne mala wî ava. Aqubet bila li serê dewleta Tirkiye be, aynı qeder bila were serê dewleta Tirkî, Tayyip Erdoğan bila bibe xwedî qedera Saddam. Hevan herkes dibe Xamaney hatiye kuştin, niha telefon jî divê çarçivê de bûn. Rast yani insan e şixwe îxtiyar e, belkî bi ecelê xwe miriye, belkî qirîza dil derbas kiriye. Ma bêhilin mêrik biçe dünya din hesabê bide Xwedayê xwe. Bêhilin bila biçe. Ma çi ziqûm heye divê dünyayê de. Dünya li me heriman din. Dünya li me kirin cehennem. Hevan no kuştin binirin. Kuştin ne marîfet e. Mirin dê serê herkesî. Hatta ji were vê bêjim, adaleta herî mezin divê dünyayê de mirin e. Herkes dimire. Feqîr bî, zengîn bî, Kurd bî, Tirk bî, çi dibî bibe. Mirin dê serê herkesî. Ew adalet e. Adaleta herî mezin a xwaza ew e. Ji ber vê ez ji ber kuştina însanekî, ji ber mirina însanekî li çepikan hadim. Çima? Tê serê me hemiya. Yani sibê em hene tunene em nizanin. Xel jî dikare li me bixe. Xel jî dikare me bikuje. Em jî dikare xelkê bikujin. Em dikarin bi ecelê xwe bimirin. Ji ber vê yekê ne marîfeta me ye kuştin. İnsan ji lîkît çêdibe ya, ji xwîn çêdibe. Kerîzikî wêre dike xwîna wî diherike xilas, mirçû. Ne marîfet e yani kuştina însanekî. İnsanekî dikare, herkes dikare herkesî bikuje. Ne marîfet e. Ji bo wî ez li çepka nadim, şana bim. Mesela ofîsa Xamenei, Alî Xamenei ofîsa wî dibêje kuştina wî ne rast e veya dibe şerê psikolojik e veya iddia ye, dibe Alî Xamenei nehatiye kuştin. Veya ofîsa wî bavekî fermî daxuyanî daye. Niha wekî din me gotibû ji qeda navnetîwî kî çi dibêje di derbarê vî şerî de, Rusya erê dibe şerrawestînin, Fransa dibêje acîlen bila netewiyek bî li hev kom bibe. Yeketî Ewropayê bang li her du aliyan kiriye aramiyê biparêzin. Wekî din dibe canê sivîlan biparêzin û li hev dixin, lê qet nebe sivîl bila ji ber neçin. Serokwezîrê Kanadayê wî jî gotiye, welatî wî piştgiriyê dide Amerîka û İsraîlê ji bo êrişa li Îranê. Mesela Kanada piştgirî dide êrişê. Okey. Êriş ji bo rêgirtina wê yekîyê ku Îran negihêje çeka nukleerî, bi wê çekî metirsiyekê zêdetir li ser aştî û ewlehiya cihanê çê dike. Argümantekî peyda dike yani ji piştgiriya xwe ye ji bo Amerîkayê re. Wekî din Anthony Albanese, ew jî Avustralya. Serokwezîra Avustralya çi dibêje. Ew jî piştgirî dide Amerîkayê. Tamam. Welatî wî piştgiriyê dide hewldana Amerîkayê da ku rêl ber bi destxistina Îranê ya çekê nukleerî bigire. Hevan no, Reuters çi dibêje? Wezîrê parastinê yê Îranê û fermandarê supayê pastaran hatin kuştin. Heta niha daxuyanî tuneye ji Îranê. Çavkaniyên heremî û leşkerî îdia kirin ku di êrişên esmanî yên dawî yên İsraîlê de wezîrê parastinê yê Îranê Ezîz Nesîrzade û fermandarê hêzên bejayî yê supayê pastaran Mihemed Pakpûr mirin. Veya dibe ku rast be çima di êrişa Hezîranê de jî a beriya niha şerê 12 rojiyên bêjin.
tam meha oynayı bir hemen. İrişa danzde roji da gelek paya bilindin İran'ı hatın kuştun. Hem jî nokta operasyon. Nava dilê wan xistin yek bi yek mirin. Li gorî nûçeya Reutersê Wezîrê Parastinê Îranê Azîz Emîr Nesîrzade û fermandarê Hêzên Bejayî û Supayê Pasteran Mihemed Bakur di dema êrişan de hatine kuştin. Serokkomarê berê Mehmûd Ehmedî Nejad jî mala wî hate bombekirin. Tê gotin ku ew jî hatiye kuştin. Lê dibe ku ne rast be em wî nizanin. Di derbarê van îdayan de hetanha ji aliyê rayedarên Tehranê ve daxuyaniyekê fermî yan jî redkirinekî ji nehatiye. Redkirina bi tenê ku îro em dibihîsin ew jî di derbarê kuştina Alî Xameneyî de ye. Ofîsa wî ye taybet daxuyanî de ye. Dibêje kuştina wî ne rast e, tiştekî wîsetinê veya encama şerekî psikolojîkê li hember me. Donald Trump dibêje hedefa me guhertina rejima Îranê ye. Ev jî daxuyaniyekî balkêş e. Çima? Ji ber ku Donald Trump hetanha tiştekî wisa nedigot. Tamam, vê sibê got û anha dîsa gotiye. Berê gotibû em dixwazin bila meseleyên uranyum, meseleyên cuda, deqekî ez vî hema dayîm ser ekranê, daxwazên me ji Îranê hene gotibû. Aniha jî dibêje em dixwazin rejîm biguhere. Em dixwazin milletê Îranê bigihêje aramiyê û bigihêje ser hukm bila bixwe xwe rêve bibe. Trump wisa dibêje. Yani hedefa me guhertina rejima Îranê ye. Xuya ye Donald Trump pir ketiye bin tesîra İsraîlê. Ji ber ku ev hilweşandina rejima Îranê yek ji armancên sereke yê İsraîlê ye. Armancekê din ya İsraîlê jî hilweşandina rejima li Tirkiyeyê ye. Piştî Îranê dortê Tirkî li bendê bin. Tayyip Erdoğan gidici ye, gidici. Navî nekin Tayyip Erdoğan bêjin gidici Erdoğan. Hûn ê bibînin. Ji bo hêzên me ê Rojhilatê Kurdistanê merex nekin. Rewşa wan berkemal e. Peyama wê jî dinêrim. Pêşketin xweş in. Aniha li Rojhilata navîn çi kevir bilive ji bo fayda Kurdan e. Çi kevir bilive, çi hereket çebibe ji bo fayda me ye. Ew yê aliyê de nekevir endîşe. Tiştî ku em wan de bikin tunê ya li Îranê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Xorasanê çi wenda dikî? Tiştekî te heye tu wenda bikî na. Ji ber vê tirs tune ye. Em tenê gav bavêjin, yeketiya xwe parêza. Rihê netewî. Ev meş û mîtîngê ku ji bo Rojava hatin kirin bidomînin. Ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî bikevin dewrê. Hêz û quweta xwe bikin yek. Süper tişte. Sazî, dezgeh, televizyonê xwe, hêzên xwe hemî bikin yek. Lê tiştekî heye, ez ji were bêjim, niha rejima Îranê li ser me Kurdan xwedî bandor e. Ez ji were rast bêjim. û van tiştana di televizyonê me Kurdan da nikarin bibîsin. De em bixwe bixwanin kesekî xerîb tune ye. Ya pir kêfam tê. Çima ez dibêjim em bixwe bixwanin kesekî xerîb tune ye? Heqeten wisa ye. Mesela tu Tirkiyekî tu car nikare were li YouTube'a me temaşe bike ka nikare were temaşe bike. Nikare heqaret li me bike ji ber ku nizane em çi dibêjin. İşte em weke malbatin, em ê hevin, em ji hev fehm dikin. Hemî insanê ku li me temaşe dikin welatparêzin. Sedî sed welatparêzin. Şik û şüphem tune ye. Li ser xeta netewî ne. Kîjan ji we ser nexeta netewî ye? Kîjan ji we dibêje ez azadiya Kurdistanê naxwazim, ez Amerika CNN, Xameneî hat kuştin. Amerika CNN jî beyan kiriye. Yani CNN waxtê bibêje rast e yani. CNN ji kengî ve rastiya dibêje. CNN eger rast biye, durust biye, mafê xwe CNN ji Tirkiye wê bigirta. Tirkiye biye televizyona Tayyip ya Erdoğan. CNN Türk. CNN rast dibêje nabêje. Em sibê binêrin Xameneî hatiye kuştin, nehatiye kuştin. Heban hem çi ji were digot.
hemî hevalê ku li me temaşe dikin li ser xeta netewîne azadî û serxwebûna Kurdistanê dixwazin. Sedî sed. Kî ji we red dike vê gotina min bila binivîsîne. Bêje tamam ez serxwebûna Kurdistanê naxwazim, ez bindestiya Kurdistanê dixwazim. Kîjan ji we dikare binivîsîne? Kî ji we dibe? Nemimkün e. Hemî jî em wekî hev difikirin. Hemî. Aliyê bide. Fikrê we îdeolojîk çi dibe bila bibe? Fikrê we îdeolojîk çi dibe bila bibe? Dînê we, ola we çi dibe bila bibe? Ama fikrê we di derbarê Kurdistanê de yek e. Ya ku me li ser vê kanalê tîne cem hebûdû jî ew e. Süper. Aniha İsraîlê beyan kiriye hevanno di deqeyên pêşme de em ê resmê fotoğrafê kuştî yê Hamaney eşkere bikin. Li bendê bin di dema bernameyê de wextê ku fotoğraf hat hevalên min bi me re parvê dikin. Aniha çend heval hene em bi hev re dixebitin. Ew ê ji me re fotoğrafa bişînin. Wextê şandin ez jî bînim ser ekranê. Dibe rêvebereyên Îranê kes ji wan saq nemaye? Qet ne mesele ye. Bila hemî oxir bin cî wan bihişt be, cehennem be, êdî û maye ser Xwedê em biryara wan nikarin bidin. Me eleqedar nake. Li vê dunyayê bila Kurdan rehet berdin. Li vê dunyayê bila Farisan hemî milletan rehet berdin. Hevanno. We goterê. Ji ber vê yekê hevanno. Niha em li ku derê mabûn? Ha, Trump. Trump çi dibêje? Serokê Amerîkayê Donald Trump ji rojnameya Washington Postê re ragihand ku armanca wana sereke operasyona eskerî dibe li dijî guhertina rejimê ye li Tehranê li Îranê. Em dixwazin azadiyê bidin xelkê vî welatî. Berpirsekî Amerîkayê jî daxuyanî da rojnameya Washington Postê ragihand ku êrişa wan saet yekî de pêk hatiye roja şemiyê dema Washingtonê ha. û dibe operasyona me ya mezin dest pê kiriye. Me wekî Amerîka êdî me biryar daye. Navê operasyonê jî Xezeba Destanî ye. Çav li rêye ku çend rojan bidome. Di nav wan çend rojan de rejîm wê biguhere neguhere. Lê we qasî ku hevalê min ji me re dibêjin tu rêvebirekî Îranê saq nemaye. Wextê saq nemîne rejîm hildiweşe. Êriş ji keştiyan bi mûşekên Tomahawkê dest pê kiriye. Balafirên şer yên hêzên esmanî û deryayî yên Amerîkayê jî dest bi bombebaranê kirine. Trump got tenê tiştekî ku ez dixwazim heye ew jî azadiya xelkê ye. Azadiya milletên Îranê ye. Ez dixwazim welatekî aram bibînim. Trump şeva borî peyamekî vîdyoyî jî belav kir. Bu aviya min di beşa vîdyoyê de heye min ji we re gotiye tiştî xweş dibêje. Ji bo nifşên siberojê dibe ev derfeta we ya dawî ye we aniha piştgirî de Amerîkayê we rejîma xwe hilweşand. We hil neweşand êdî çû ji we de. Werin dibe ev şansê wê dawî ye. Artêşa Îranê jî dibe çek û silahê xwe dayînin em qarşî we nabin. Parêzbendiya we heye. Em we efû dikin filan bêvan tiştî wisa jî dibêje. Hûn jî kêfxweşin hevanno rejîma Îranê hildiweşe. Kes ji we alîgirê Îranê heye nava me de? Na. Niha ev biryara Donald Trump berova jî daxuyaniyê wî min berê. Ha gava din min tiştek ji we re digot min ji bîr kir. Min çi got ji we re? Venêre ême problema min a konsantrasyonê dibe ku hebe. Cana tiştek dibêjim ji bîr dikim. Çima? Çunkî peyam tên. Çend deqeya dawî tên. Em jî însanin. Normal e. Em xwe ji bîr dikin. Binêrin hevanno. Me çi gotibû? Tesîra Îranê li ser hêzên me siyasî ê Kurdan heye. Hêzê me başûrî gelekî qelsin di destê Îranê de. Hêzê me Bakurî, hêzên me Rojavayî hemî qelsin di destê Îranê de. Bi salan e em bi hev re didin distînin ji ber vê yekê dibin bandora wan de ne. Sebep çi dibe bila bibe? Hûn aniha di televizyonê me de hemî televizyonê me de di derbarê Îranê de dijberiya Îranê hûn nikarin bibîsin. Tu televizyonekî me ê Kurdî dijberiya Îranê nikare bike. Nake. Herin temaşe kin. Nake. Çima hasasiyet hene. Hasasiyetan din berçav. Rejim hin neweşe wê çawa be
Ya çi dikin ama rejim dixwazin rejim hilweşe erê. Vê derê em îdia nakin ku ev hêzên me yên siyasî başûr bak herkes piştgirî didin Îranê. Tiştê ku se tune ye. Tenê hesasiyeta didin berçav. Hemî televizyonê me jî. Ev nayê manî ku piştgirî didin rejima despot qirkeriya Îranê. Tiştê ku se tune ye. Ew jî bi qasî me dixwazin rejim hilweşe. Lê bibînin rejim hilweşiya wê demê ew jî dikevin hereketê. Belkî ji ber vê yekê hêzên me eskerî tenê aniha ji bo parastina milletê me di nava hereketê de ne. Ne ji bo êrişa ser rejimê. Êrişa ser rejimê biryarekî ciddî dixwaze. Dibe sedî sed emîn bin ku rejim li ber hilweşînê ye. Normal e jî ya. Ême em azadin. Azadî ji bo wî xweş e. Yani tu hesab û kitabekî me bi Îranê re tune ye. Ez dikarim bêjim Xamenei însanekî qatil e. Rihet dikarim bêjim. Ama van tiştan ji televizyonê me nikarim bibîsim. Mesela ez pir rihet dikarim bêjim. Tayyip Erdogan însanekî qatilê Kurdan e. Dikarim bêjim. û ez îspat jî dikim. Dikarim îspat jî dikim. Problem tune ye. Lê wextê ku berpirsyariya mirovan ya siyasî hebe û mirov wekî televizyon jî girêdayî van berpirsyariyan be, dikeve bi barê van berpirsyariyan, wê demê giran dibe. Ez wan hevalê xwe fehm dikim. Ez jî televizyonda bixebitim û ez ê jî gotinê xwe elbet asteya tûjbûna gotinê xwe hinekî kêm bikim. Çi dibêjim xwe ko bikim. Yek, torpî bikim. Torpîleme dibêjin, çi dibêjin? Bipecikînin. Nizanim edî hûn çi dibêjin bibêjin. Ya din me basa Trump kiribûne, tamam. Tişnabe Trump ji xwe tiştê ku dibêje tê zanîn, ez pir guh nedim wî. Tayyip Erdogan ka çi dibêje hevan. Tayyip Erdogan jî dibêje ez li dijî şerim, ez naxwazim rejîm hilweşe, ez dixwazim bi vîya wê bidome. Hema daxuyaniyê wê heye zû bi zû bare bixwînim ez paşê van fotoğrafê Xamenei hat ji me re bêjin. Erdogan li dijî êrişên li ser Îranê ye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got dema em wekî Tirkiye hewl didin di van rojên pîroz de li herêma me cîhana İslamî aştî û aramiyê serdest be, em ji ber êrişên Amerîka û İsraîlê yên bi provokasyonên Benyamin Netanyahu gelekî dilgiranin. Erdogan êrişa ku di saetên sibê de dest pê kir rexne kir. Tayyip Netanyahu weke provokatör pênasê kir. Dibêje em van êrişên ku bi eşkereyî serweriya Îranê bin pê dikin, aramiya gelê Îranê yê dost û bira dike hedef, bi mixabinî pêşwazî dikin. Demekî dirêj e me ji bo çareserkirina nakokiyan bi rêya diyalogê û li ser masaya danûstandinan hewleke gelekî ciddî da. Di vê demê de ez bi birêz Donald Trump re bi birêz bizîşkiyan re axivîm. Welatên din yên li herêma me jî çi ji destê wan hat kirin. Di vê naberê de min gava din bîst bizîşkiyan jî hatiye kuştin. Êdî çiqa rast te nizanim. Aniha tu tiştekî em nizanin. Heta ku em bi çavê xwe fotoğrafa nebînin, êdî fotoğraf jî me nizane kî çiqa rast e. Aqlê çêkirî heye, aqlê neçêkirî heye. Lêbelê krîza baweriyê ya di navbera aliyan de nehate derbaskirin. Ji ber ku xebatên İsraîliyên ji bo jarîkirina pêvajiyê berdewam dikin, encama ku dihate xwestin nehate bidestxistin. Erdogan destîşan kir ku Tirkiye wê xebatên xwe yên dîplomatîk zêdetir bike û teqez kir ku xala wana pêşîn seknandina xwînê ye. Temamen vir û derew tu niyetekî Tayyip Erdogan ku xwînê bide sekrandin tune ye, ji ber ku ew xwe bi xwînê xwedî dikin. Ka em binirin fotoğrafê Xamenei tê yan na? Amerîka û İsraîlê li 24 bajarên cuda yê Îranê xistiye. Heta niha. Hinek fermandar mirine, sivîl mirine. Niha kuştina Alî Xamenei Reutersê jî eşkere kiriye hevan no. Reutersê aniha ne tenê Netanyahu deqekî Xamenei hat kuştin. Ez wisa binivîsînim.
Xamenei hat kuştin veya ki dibêje Serokê Olî ka ez ji we re dibêjim zehmete ku mirov konsantrê nûçiya bibe ser de jî taytila binivîsîne Serokê Olî yê Îranê tamam. Niha Donald Trump kiriye serê xwe. Rejîm wê hilweşe. Ji ber vê yekê dibe rêvebiriyekê nû ya Îranê dibe ez hê nizanim. Me amedekariya wî nekiriye. Gelo rast dibêje yan derewa dike Donald Trump. Ez nizanim wê kî bibe serokê nû yê Îranê. Mesele ne serok e, mesele ne şexs e. Vana hê fehm nekirine. Mesele rêvebiriyeke meqûl ku li gorî pîvanên hukûqî yên navnetewî tev bigere, ji hemî miletan re wekê hev be, firqê nexe navbera miletan û Îran jî nebe dewleta Farisan. Îran bibe dewleta hemî miletan ku her millet bikaribe têde azad xwe îfade bike, xwe bi xwe birêve bibe, xweser be. û mafê miletan hebe ku serbixwe be. Tiştekî pir xweş e hevan. Mesela mafê te hebe tu vî çay vexwî lê çaya xwe bi mira par vedikî nakî kêfa tê ye. Ama heqê te ye tu vî çay vexwî. A muhîm ew e. Wextê ku tu vexwarina çayê li me qedexe bikî problem e. Dibe tu qedexe nekî. Dibe heqê Kurda serxwebûnê hebe li Îranê. Heqê wî hebe. Ha Kurd dibêjin baş e. Heqê min ê serxwebûnê heye lê ez heqê xwe bi kar nayînim. Çima? Çünkü menfaetê min zêdetir bi miletan re heye. Ez dixwazim bi miletê Belûç ra, ez dixwazim bi miletê Faris ra, Azeriyan ra, gelek miletê din hene li Îranê niha navê wan nabîra min. Ez dixwazim bi wan re bijîm. Baştir e. Medeniyet zêdetir dibe. Çand û kültûr û felan bêvan. Vaya heftê miletê Kurd e. Dikare. Bi Tirkan re jî wisa ye. Tiştek ku vê derê em red dikin qedexekirina serxwebûna Kurdistanê ye. Tu insanek, tu dewletekî nexwedî wî mafiyê ku Kurdistanê li me qedexe bike. Serxwebûn, dewletbûn heqê Kurdan e. Ama wî heqê xwe bi kar tîne nayîne serkêfa wî ye. Ew wisa ye. Ya di zewacê de jî wisa ye. Heqê jinekî heye cuda be biçe mala xwe. Mala xwe cuda bike. Heqê mêrekî heye ji jina xwe cuda be malekî din bijî. Heqê wî ye. Ama dike nake maya ser tekiliya wan. Tekiliya me baş be em ê bimînin. Çima ne? Menfaetê min di zewacê de baştir e. Ew ê demê li gor menfaetê xwe tev digerim. Menfaetê min di zewacê de tune be pir tişt wê demê merov cudabûnê tercih dike. Vaya di miletan de jî wisa ye. Heqeten mileta tişt. Millet bi hev re ya zewicîn ya nazewicîn. Menfaet hebe zewicîn. Mesela Yekîtiya Ewropayê bi hev re zewicî. Nûçeyên deqe dawî tê Erdogan dibêje erê tamam mı Erdoğan bibêje çi nebêje çi. Hevan no. Yani derdê min hate femkirin. Ez hema tiştekî din ji we re bêjim binêrin. Tiştekî girîng ji we re dibêjim. Hûn hevalê min ê rojnameger şêwirmendê siyasî yani çavderê siyasî em bêjim. Şemal Beşîrî tê bîra we. Li vê derê çend cara bû mîvan. Şîrovên ecêb di cî de dike ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Temamê Îranê pir xweş nas dike. Ji aliyê siyasî ve sosyolojîk ve ji aliyê coğrafîk ve nas dike. Siyaset kiriye. Xwendiye. Geriya ye. Baş e? Ew yek. Tamam. Şemal Beşîrî çavderê siyasî. Duyem Faysal Dağlî rojnamevanekî lêkolîner e. Xwedî tecrübê ye. Ez bêjim 30 sal, hûn bêjin 35 sal. Hûn bêjin 40 sal e. Divê mesela me de dixebite. Ji salê nodî vir ve di dema wan faîlî meçhûl de zor bela ji mirinê filitî li Ewropayê
çavdêrekî baş ê siyasî ye. Mesela Rojhilatê Kurdistanê Îranê ji nêz ve dişopîne. Pirtûkekî wî heye li ser Îran û Rojhilatê Kurdistanê ew wisa stûr e, ew wisa. Van rojan derdikeve, em ê pirtûka wî jî bidin naskirin. Derdê min çi ye vê derê? Sibê Şemal Beşîrî mamoste, Faysal Dağlî her du jî mîvanê min in. Bi eynî bernamê de. Sibê saet 21 li gorî saeta Ewropayê. Baş e? Li gorî saeta Kurdistanê jî saet dike 23. Ez dibêjim şer heye, pevçûn heye bila însanê me ranezên. Li me got derkin, sibê her du mîvanê me her du jî pisporin, ew ê çi bibêjin? Gelo fikrê wan hevbeş e yan ji hev cuda difikirin. Ew ê hinekî texmînê xwe bibêjin. İran ber bê Kurdrê ve diçe. Rejîm hilweşe dawî de wê çi bibe? Çi para Kurdan bikive? Qedera me çi bibe? Vana ez dibêjim hûn li bendê bin, sibê saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê, 23 de li gorî saeta Kurdistanê. Vaya erê. Lê nava rojê de ez ê nûçe ji we re pêşkêş bikim. Ew ne şîrove ne. Sibê êvarê ecayîb bernameyekî xurt heye. Ez ê sibê reklamayê amade bikim. We got erê, we gotibe erê pir baş e. Ez xatir ji we dixwazim Xameneî miriye nemiriye êdî cehnima wî kiriye. Ez bar dikim îşev wê derkeve. Ez dibêjim qey miriye ya. Ji xwe îxtiyar e ya. Bimire çi nemire çi. Reutersî eşkere kir ku Xameneî miriye. Me xwend nûçeya wî. Me nûçeyê xwend. Ya hemiya ji İsraîlê girtiye. Ji we re bêjim. Êdî şerê taybet e, ne şerê taybet e nizanim. Lê Netanyahu soz da ku ew ê fotoğrafî wî kuştî belav bike. Hûn zanin Xameneî kî ye? Ha ev ê hanê ye. Ev ê hanê ye. Pirsekî ecêb ji we dipirsim me dibêjim hûn zanin. Ya canan şexsiyetên siyasî hene meriv rûyê wan ji bîr dike. Ji wî dipirsim. Tabîkî hûn zanin kî ye. Ez jî ji bîr dikim min tişta. Tiştekî din jî heye, em li bendê ne ku Donald Trump axaftina xwe ya ji bo netewî bike. Ji xwe Donald Trump ji ber ku ne tenê serokê Amerîkayê, serokê cîhanê ye, ew ê axaftina xwe ya ji bo hemî milletên cîhanê bike. Ka min derin çi dibêje. Ez xatir ji we dixwazim bi xatirê we silavrez tiştekî acîl çê bibe ez ê bikim weşana zindî, îşev jî dibe sibê jî nemîme. Ez sedî sed bu ara me ji bîr nekin. Hûn jî piştgirî bidin min ya. Bibin abone, bibin endam, tiştekî bikin, hereketekî bikin. Em bi hev re bin, em bi hev re pêş bikevin. Hêjmara abonetiyê zêde bikin ji kerema xwe re. Xatirê we silavrez.